Silav roj baş hevan noçe hene me amade kine dixwazim ji wara pêşkêş bikim pêşî em biçin Sûriyê li wê derê millet birçiye xwe pêşandana nedar dixe li hember hikûmetê ka em binêrin dawa wan çi ye mesele çi ye mesele tenê birçîbûn e yan ji hin aliyên dinê hikûmetê jî nerazî ne ka mesele giran e. Hakikaten çima sloganê wisa cuda davêjin min jî fehm nekir. Tê fehm kirin çi dibêje hevanno em derbasî mijarekî din bibin li Sûriyê nûçe xilas nabin millet hakikaten tû birçî ye millet rezîl û riswa bîye ne tenê Ereb Kurd jî milletê din jî acîlen aboriyekî alternatîf lazim e ji bo Rojavayê Kurdistanê. Ana ew fotoğrafê ku hûn dibînin li binê ekranê ev Afganîstanê hevanda endamên Talîbanê dayîka Kurd keça wê ya 15 salî qetil kirin sebeb pir dramatîk e yani ecayîb mirovan değişîne binêrin li vê fotoğrafê binêrin ez vê jî bînim ser ekranê jinekê Kurd diçe bi mêrekî Afgan re dizewce mala xwe bar dike beriya 20 salan diçe Afganîstanê dijî îxtiyarekî oldarekî Afgan dil dikeve keça wê ya 15 salî û talîmat dide mirovê xwe ji bo biçin wê keşke 15 salî birevînin bînin dayîk musade nake dayîk Kurd e musade nake destûr nade bi darê zorê dixwazin xîskê birevîn mirovên Talîbanê ne ji wî oldarê re dixwazin bibin li wê derê wextê ku dayîk li ber xwe dide endamê Talîbanê lê dixin hem dayîkê dikujin hem jî keşkê meriv çima ev nûçe pir dernakevin pêş çima rêxistin tevgerê me ê jin van meseleyan pir dernaxin pêş ez nabêjim çima mezin nakin ji ber ku mesele ji xwe pir mezin e meseleyekî pir mezin e Rahmî Koç derketiye li ser jinekê Kurd henekê dike temamê Tirkiye Bakurê Kurdistanê rabû serpiya ama li Afganîstanê jinekê Kurd tê kuştin keça wê tê revandin ji ber ku revê qebûl nake ew jî tê kuştin ama însanê me dengê xwe nakin nûçe wenda dibe ji ber vê yekî mixwast ez derxim pêş nûçeyên mezinin û dibe hê mezintir bibe li tu deverekî dunyayê mirov divê rê nede ku însan wisa zû bi zû heqaret li jina Kurd bikin yan jî mala wan wêran bikin jiyana wan tarî bikin li gorî agahiyên ku tora mafê mirovan a Kurdistanê endamên Talîbanê jinekê bi navê Çîmen Hüseyinzade jinekê Kurd e ji Bûkanê ye keça wê heye Sara Yusufî 15 salî ye kuştine li gorî rêxistina mafê mirovan Çîmen Hüseyinzade nêzîkî 20 sal berê ji ber ku bi kesekî Afganî re zêwicî bû mecbûr mabû koçê gundê Xaldûrî bike li navçeya Kohistanatê ew jî dikeve ser parêzgeha
sare pol bi salan lê derê dixebite. Weke pîrik dixebite. Pîrik ez bawer dikim însanên ku jinên ku zarokan duwelê dînin tînin dünyayê alîkarî didin jinên hemle. Ji bo zaroka xwe rehettir bîne dünyayê. Li gorî daxuyaniya wê torê serokê beşa heç û wexfan ya Talîbanê mirovekî oldar e li navçeya Kohistana tê müftîtî dike navê wî Mihemedullah e Müftî Mihemedullah dixwast bi keça 15 salî ya Çîman Hüseyinzade re bizewce bi Sara re. Ji ber ku malbatê ev yek qebûl nekir bûyer pêk hat li gorî daxuyaniyê endamên Talîbanê di Hêjdê Gulanê de bi ser mala malbatê de girtine. Dayîkê li hember endamên Talîbanê yên ku dixwastin zorê bikevin hundir li ber xwe dane. Endamên Talîbanê dayîk û keç qetil kirine. Dema ku rev qebûl nekirine. Endamên Talîbanê yê ku komkujî pêk anîne em paşê pê dihesin ku hatine binçavkirin. Malbata Çîman Hüseyinzade di Sêzdê Gulanê de ji komkujî agadar bûye. Merasima cenazeyê wî jî di Dudiya Hezîranê de li gundê Kaxizê Serdar ê Bûkanê hatiye li derxistin. Yani meseleyekî çend roj beriya nihaye lê em nû dibîsin. Afganistanê xeber pir dereng tê. Yani tevger û rêxistinê jinan li Afganistanê dibe xebatên aktif birêve bibin. Çima ji ber ku hevano li Afganistanê aniha rewşekî wisa heye hêzên Talîbanê êdî dest pêkirine jinan dixin bin çava davêjin zîndanê jiyanekî nelayîqê jinan bi wan didin pêkanîn bi darê zorê. Aniha hêzên Talîbanê bi taybetî li Herata Afganistanê pêleke nû ya girtinê li hember jinan daye dest pêkirin. Li gorî hin nûçeyên ku belav dibin ji wê derê Talîbanê ev jin qaşo li gorî ola İslamê tev nageran sûcbar dike. Li gorî ku Talîban dixwaze jin wextê ku li xwe nekin, xwe nepêçin, li gorî wan hereket nekin. Yan jî sînorê ku daniye pêşiya jinan eger jin wê sînorê derbas bikin, hêzên Talîbanê wana tespît dikin, davêjin ser malan wana dixin hepsê. Li gorî çavkaniyên heremî di rojên dawiyê de bi dehan jin li deverên cudayî yên Heratê hatine binçavkirin, birine deverên nenas ji ber ku maske, çador yan pêş li xwe nekirine, yan jî ji ber ku beşekî ji porê wan xuya ye. Jin têne binçavkirin, têne girtin. Ev pêkanîn, ev muamele berdewamiya polîtikayên dijwar yên Talîbanê ye. Ev polîtikayên ku bi qasî 3 salan e di meriyetê dane di Afganistanê baweyeke sîstematîk beşdariya tevlîbûna jinan ya nava jiyana rojane ya nava jiyana civakî asteng dike li Afganistanê. Jin ne dikarin bibin xwedî meslek. Jin ne dikarin biçin mektebê. Heta niha mekteba seretayî hebû ew jî qedexe kirin. Wextê ku tu nebî xwedî meslek, tu nikarî kar bikî, tu nikarî tevlî îdara malbatê bibî, yani tu ji jiyanê dûr dikevî. Di vê rewşê de çi dimîne? Tenê mafekî jina dimîne, ew jî bi mêrekê re bizewce û tenê bibe fabrîqeya zarokan. Sırf zarokan bi welê dîne. Yek carekî jin tê dünyayê, yek carekî însan tê dünyayê, wê carê jî tu dibî kolê mêr. Ew e. Jiyana ku mêr li ser jinê ferz dike, qanûnên ku mêr çê dike jin bêktîne. Ew mêr jî derdê serderdara, yani ew mêrê ku jinik pêra di zewcê jî jinik bi xwe hin nabijêre. Mêrd tê wê hil dibijêre. Êdî şans, harakîketî. Hevan em derbasî meseleyên siyasî bibin. Aniha li Bakurê Kurdistanê Tirkiye pêvajoyekî heye di kîjan astê de ye çawa didome Rêzdar Mustafa Karasu Axifiye dibêje me komara demokratîk qebûl kiriye li Tirkiye. Tamam. Li gorî vê jî qanûn lazim. Heta qanûn pêk ne,
pêvajoya ku ber bi vê komara demokratîk ve diçe pêş nakeve. Kanun lazım e. Tabii Numan Kurtulmuş Serokê Parlamentoyê jî derket qebûl kir. Got rast e kanun lazım e. Di demên pêşmet em ê van kanûna derbixin. Yani tiştekî wisa gotiye. Dewlet Bahçeli jî dibêje pêvajo wê bidome. Em ê rê nedin provokasyonan. Em ê rê nedin ku kes vê pêvajoya xerab bike. Lê di beyanata Dewlet Bahçelî de tiştekî heye ne ji bo xatirê Kurdan vê pêvajoyê birêve dibe. Sırf wekê tedbîr li hember hêzên derve ji bo ku eniya hundirîn a Tirkiye bike yek li hember hêzên derve li hember tehdîtên ku dikarin li hember Tirkiye pêk werin ji bo van meseleyan pêvajoyê birêve dibe. Bi xwe îtiraf dike. Meseleya we. Mustafa Karasu di televizyonekî daxifiye bi Tirkiyê qismê ku texmîn dikim we eleqedar dike me Kurdiye wî girtiye em were parve bikin. Niha dibêje qala derxistina kanûnê tê kirin. Mustafa Karasu dibêje agahî heye ku rêber apû hin nêrînê xwe pêşkêş kiriye di derbarê van kanûnan de me jî ev agahî wergirtin. Encam çi ye wê çi bibe em nizanin. Heta niha elbet herkes dereng ma. Divê hîn bêtir dereng nemîne eger niyet çareserî be rewşa li rojhilata navîn li holê ye pirsgirêka Tirkiye li holê ye eger wê aramî bê afirandin wê atmosfereke ciyê bawerî were afirandin pirsgirêk bêne çareserkirin wê demê çima tê dereng xistin ev dereng xistin ji ber çi ye ne wisa pirsgirêka Kurd ji aliyê Tirkiye ve pirsgirêka herî ciddî ye pirsgirêka serê pirsgirêkan e hesabê lawazbûna tegoşînê dikin yani Devleta Tirkiye li bendiyê ku tekoşîna me Kurdan qels bibe, lawaz bibe. Hesabê hilbijartinê hesabên cuda dikin. Ev şarekî taybet e. Medyaya nêzê AKP şarekî taybet dimeşîne. Nêzîkatiyekî wisa dimeşîne ku pêvajoyê bi pêş ve nabe. Lê asteng dike. Baweriye ji bo pêvajoyê qels dike. Lê belê tiştên têne gotin nabe. Nêzîkatiya wan pêşî li çareseriya pirsgirêkê ve nake. Tenê tasfiyeyê datîne pêşiya xwe. Tenê danîna çekan daniye pêşiya xwe. Ev ne nêzîkatiyekî rast e. Mustafa Karasu dibêje lê em zanin nîqaşekî li ser kanûna çêbiye li Tirkiye. Dibe em zanin rêbertiya me jî nêrînê xwe pêşkêş kiriye ji dewletê re mijara kanûnekî hatiye nîqaş kirin. Em heta vê derî zanin lê mesele hê nehatiye pêşiya me. Ji ber vê yekî em nikarin. Eger mesele were pêşiya me em dikarin fikrê xwe beyan bikin dibêje Mustafa Karasu. Yani çarçoveyekî ji me re nehatiye. Bêguman eger were pêşiya me ev dosya çêkirina kanûnan em ê fikrê xwe wê demê ragihînin. Ji ber ku pirsgirêk yekser me jî eleqedar dike. Em ê fikrê xwe parve bikin elbet. Ev eşkere ye. Me rêber apû weke müzakerevanê sereke qebûl kiriye rast e. Müzakereyên ku ew dike, müzakereyên ku ew ê bike bi Tirkiye re ji xwe me qebûl kiriye. Ji ber ku rêbertî müzakerevanê sereke ye. Ew çawa biryar bigirin em ê wisa qebûl bikin. Bêguman ji ber ku mijar gelekî giring e ew ê bixwazin ku nêrînê me jî bigirin. Eger tiştekî bi vî rengî çê bibe bêşûk û şüphe em ê nêrînê xwe parve bikin. Divê kanûnekî wisa be ku înkara milletê Kurd ji holê rake. Di hukukê de, di kanûnê de, di destûra bingehîn de ji bo înkar ji holê were rakirin kanûnekî esasî lazim e hebe. Ev dikare kanûna çarçovê be. Wê bi rengekî azad, demokratîk siyaset karibe were kirin. Kanûnekî wisa derbixe ku bikaribe pêşîl me ve bike em vegerin Tirkiye bikarin daxilê nava siyasetê bibin. Di wê manê de dibêje. Divê kanûnekî wisa be kesekî ji ber fikrê xwe neyê girtin. Niha zindan bi siyasetmedarên Kurd tijî biye. Demokrasiya xwe cihî tune ye. Tenê danînan çekan nabe. Rast e, belê divê çek werin danîn, tamam. Lê perspektîfeke çareserî jî lazim e. Em dixwazin bibin perçeyekî ji wê komara demokratîk. Gotinên dawî balkêşin. Tamam.
Anha Mustafa Karasu elbet basa gelek mijaran kiribu li mitene ev jî helbijart basa ew koçê dike wehbî koç wehbî koç naya kurevî bû navê çi teva bûye velhasil ew ê heqaret li jina Kurd kiribû dereqê wî de daxife dereqê CHP de daxife gelek mijaran da xwe îfade dike lê ya herî mühîm di derbarê pêvajiyê de ev e yani kanûn divê werin derxistin serokê parlamentoyê jî divê kanûn werin derxistin problem tune ye kanûn wê were derxistin lê mesele çi ye ev kanûn ji bo azadiya Kurdan e yan ji bo teslîmgirtina Kurdan e divê derê de divê me ew biryarê bide dewleta Tirkiye kanûna ku derbixe dixwaze bi şervanên Kurdan bi lehengê Kurdan poşmaniyê ferz bike li ser wan yan heqeten azadî wê çê bibe em tev vegerin Bakurê Kurdistanê em li wê derê ji xwe karê xwe ya rojnameveniyê bi rêva bibin însanê bixwazin tevlî siyasetê bibin siyaset ji ber ku şerê dî tune ye her Kurdekî li Ewropayê û ji Çiyê wextê vegere Bakurê Kurdistanê Tirkiye ew ê li gorî xwe hebatan bi rêve bibe ha tu bixwazî bîk daxilê nava gel bibî binêre ew jî heye niha tu wextê biçî Bakurê Kurdistanê gund bi gund bigerî mîna gerîlayê zemanê berî ama bê sîleh tu biçî bi gundiya re sohbet bikî dewa Kurd û Kurdistanê ji millet re bibêjî ma pêdivî bi çek û sîleh heye çek û sîleh çima çêbû di dema xwe da ji ber ku xortên Kurdan ku paşê nava wan bû gerîla diçûn gundên Kurdan ji xwe re faaliyetên Kurd û Kurdistanê ji millet re digotin yan jî dixebitîn bi gundiya re didan distiyan ne tenê li bajaran jî di nava civakê de bûn hêzên dewletê pêşî li wan digir hûn çi dikin hûn xebatên biyolojîtiyê bi rêve dibin hûn propaganda kurdeyetiyê dikin ne dewletê wisa digot ev gencên me ku îmkanê wan yê ku di nava bajêr de bimînin îmkanê wan yê ku li gunda bimînin çê nebû ew îmkanê wan xilas bûn mecbûr man berê xwe bidin Çiyê yan jî mecbûr man werin Ewropayê eger dewleta Tirk bibêje tamam ez poşmanim wekê dewlet min çima jiyana siyasî li we qedexe kir min çima rêl pêşiya evê kir ji bo hûn biçin Çiyê yan jî biçin Ewropayê xwezî min qet nekira xwezî me qasa terorîzm li hember Kurdan nemeşanda xwezî min Kurd xort û keçên Kurd mecbûr nekira ku çek û sîlah bigirin mesela dewleta Tirkî wisa bifikre û kanûnekî derbixe bibêje hemî xebatên Kurd û kurdeyetiyê nakevin çarçeva sûdî serbestin çi mana sîlah heye ji xwe em ê werin Bakurê Kurdistanê em ê werin li wan qehwe em ê rûnên em ê werin malê we hûn ê werin malê me em ê ji xwe re mal ava bikin Bakurê Kurdistanê em ê behsa Kurd û Kurdistanê bikin em ê behsa jiyana bihevre bikin em ê behsa aboriya alternatîv bikin merû çawa zevî baş û baştir merû dikare dewlemen bibe merû milletê xwe çawa dikare rake serpiya li kîjan bajarê merû fabrîqe veke merû çi hilberîne gelo ecêbo merû çi bifroşe derveyê merû çawa bikaribe milletê xwe hinek hem ji bo îstihdamê hem ji bo aboriya wan geş bibe çünkü êdî mesele dibe aborî însan milletekî wextê li derekî tî û birçî be di mesela siyasî de çiqas serfiraz be jî mena xwe tune ye însan dixwazin serbilind bijîn însan dixwazin pariyekê nan hebe bidin zarokê xwe xwedî bikin siberoja wan garantî be ji ber vê rewşa aborî esas e piştî ku meseleyên siyasî hel bûn we goterî fikra min ew e ku dewleta Tirkiyê tu car rê nade keç û xortên Kurdan werin gundên Kurdan bajarên Kurdan dîsa dawa Kurd û Kurdistanê pêş bixin müsaade nake wê dîsa pevçûn derbikeve em ê dîsa vegerin serî dîsa mîna dîsa em dewleta Tirkiyê nas dikin wextê ku hûn bibêjin dewleta Tirkiye rê dide baya tamamen xeyaletê wê manî ku we dijminê xwe nas nekiriye we dewleta Tirkiye nas nekiriye yek tiştekî ancak heye dibe mümkün e dewleta Tirkiye eger hilweşe rêveberên îro hemî bimirin biçin dewletekî nû ya demokratîk ava bibe em ava nekin wextê ku em ava bikin manayê tune ye çünkü însanê ku
em nikarin ava bikin devleta xelkê. Xelk devleta xwe demokratîk ava dike, wê demê em dikarin bi wan re bidin, bistînin bijîn. Lê armanca esasî ya Kurdan her vê serxwebûn be, azadiya mutlak be, em daxilê siyaseta nava Tirkiye nebin, rêz û hirmeta me bila hebe cîranê me re, ji demokrasiya wan re. Ew çawa dixwazin bijîn bila wisa bijîn. Eger bixwazin vegerin 1000 sal berê bila vegerin 1000 sal berê. Milletê Tirkiye, cîranê me ye, hirmeta me heye ji wan re ama bila ew daxilê nava jiyana me a malbatî jî nebin. Jiyana me ya malbatî a netewî ew ji aydê me ye, em bi xwe qirar bidin. Em nava xwe de dî şer dikin. Êdî em çi dikin ew dî maye ser kêfa me. Ya em jî nekê min ha bi mesela demokrasiyê de em jî nekê min. Ji me re jî dersekî ciddî lazim e. Vano Mustafa Karasu wisa dibêje paragrafa dawiya ku dibêje nek balkêşe min dixwast wî bêjim ji we re ne. Em dixwazin bibin perçeyekî ji wê komara demokratîk. Em dixwazin tevkariyê li demokratîkbûna Tirkiye bikin, li komara demokratîk bikin. Yani em dixwazin tevkariyê yani em bi hev re bixebitin. Yani ji bo demokratîkkirina Tirkiye em bi hev re bixebitin. Ji bo avakirina komara demokratîk em bi hev re bixebitin. Nêzîkatiya me, tekoşîna me, armaca me divê bi vî rengî ye. Divê ew were fehmkirin. Temam me fehm kir, me fehm kir temam. Hemû hewldanên rêbertî ji bo çareseriya pirsgirêkan li nava komara demokratîk e. Temam. Serokê Meclîsa Tirkiye Numan Kurtulmuş di derbarê pêvajoya aştî û civaka demokratîk de diyar kir ku ji bo pêvajo bileztir birêve biçe, divê li meclîsê qanûn werin çêkirin. Ew jî wisa dibêje rast e. Ya wisa daxivin mîne ku qanûn di destê min de be. Ya ez dernaxim qanûnan ya. Mustafa Karasu dibê gerek li meclîsê qanûn were derxistin. Temam. Serokê meclîsê dibêje li meclîsê gerek qanûn werin derxistin. Temam kî çê bike? Hakikaten ya. Serokê Meclîsê Numan Kurtulmuş di derbarê pêvajoya aştî û civaka demokratîk de ji rojnameya Nefesê re axivî, Kurtulmuş diyar kir ji bo pêvajo were temamkirin bileztir birêve biçe, divê li meclîsê qanûn werin çêkirin. Destnîşan kir ku Tirkiye ji bo çareseriya pirsgirêkê îradeya siyasî nîşan daye. Heta niha merheleyeke zehmet hebû li pêşiya me ji niha şûn ve pêvajoya çêkirina qanûnan heye, ew ê hêsantir bibe elbet. Divê ji bo pêvajo temam bibe jî hêzên ewlehiyê yên dewletê mekanîzmayên kontrolê divê bixin dewrê, piştre jî li meclîsê çêkirina qanûnan dest pê bike. Teyît û tespît veya astenge herî mezine ya li pêjiya pêvajoyê. Êdî Rêzdar Öcalan sibê du sibê ji bo pêşî li pêvajoyê veke ew ê çi bibêje nizanim. Ew biryarekî çawa bide nizanim. Lê aniha astenge herî mezin ew e Numan Kurtulmuş dibêje teyît û tespît. Tamam. Hevalê me wergerandina Kurdî gotiye kontrol. Mekanîzmayên kontrolê divê bixin dewrê. Çi ye? Hêzên ewlehiyê, MİT, istihbarata Tirkiye diçin heremên parastinê yên medyayê, diçin Silêmaniyê, Hewlêrê, diçin Başûrê Kurdistanê. Qismekî wan tê Ewropayê. Çima tên Ewropayê ez jî nizanim. Tên mekanîzmaya kontrolê dixin dewrê. Yani teyît û tespît dikin ku temam rêxistin êdî silahê xwe berdaye, dev ji armanca xwe jî berdaye. Êdî hazir e were Tirkiye. Mekanîzmaya kontrolê ew e. Ya di rewşekî wisa de pêdiviya bi qanûnê we tune ye. Ya vana süper ehmeqin va cîranê me. Divê em biçin pêşî wextê ku rêxistin çekê xwe berde, xwe fesih bike, xwe temam bike, li wê derê ew wisa bimîne, tu çima qanûn derdixî. Wê ji xwe tên wişexê ev teslîmgirtin e, ev poşmanî ye. Min ji were gava din çi got hevan hakikaten mühim e tiştek ku ez dibêjim. Dewleta Tirkiye sê çar cümle bibêje bes e. Bibêje di zemanê xwe de binêre gotina xwe dixwazim dubare bikim. Di salên nodî de min rê nedawe ku hûn tevlî siyasetê bibin. Min hûn mecbûr kirin sîlah bigirin destê xwe. Min hûn mecbûr kirin hûn biçin Ewropayê. Ez bûm sebeb
ku ew qasa şer mezin bibe wekê dewlet ez bûm sebeb ez poşmanim ji kirinê xwe werin vegerin nava welatê xwe ne Tirkiye jî welatê xwe hûn navê wî dikin Mezopotamya, hûn navê wî dikin Kurdistan, hûn navê wî dikin Doğu, Güneydoğu qet ne mesele vana tiştên detayî a mühim hûn vegerin welatê xwe hûn bixwazin biçin taxan derî bi derî bigerin hûn dixwazin biçin qehweyan bi gundiya re sohbetê bikin bi bajariyan re hûn dixwazin biçin ji xwe re zeviyan bajon biçin cem gundiya hûn dixwazin behsa azadiya xwe bikin hûn dixwazin behsa azadiya me bikin hûn dixwazin behsa demokratîkbûna Tirkiye bikin kêfa we çawa dixwaze mîna xwe bikin lê aman destê xwe nedin çek û sîlahê mesela dewleta Tirkiye tiştekî wisa bibêje em ê jî bêjin dewleta Tirkiye wê poşman bîye süper tiştekî ye heqetin di rûyê wan da me çek û sîlah gir destê xwe em derketin çi yani em Kurd dibêjin ne ez yani çünkü imkanê me ku em bikaribin bi gundiyê xwe re mesela Kurd û Kurdistanê mesela azadiyê nîqaş bikin ew imkan tune bû derdê me ne ew bû ku em dewleta Tirkiye ji Bakurê Kurdistanê derbixin derdê me ew bû ku em bi gundiyê xwe re bikaribin azadiyê nîqaş bikin î wextê ku dewletê rê neda çi dibe şer û pevçûn çêdibe û çaxê tu davêjî wan ew davêje te tu dibêjî wana dagirkirin ez wana ji welatê xwe dertînim ew jî te davêje hepsê hepis tijî bûne heta berdirî divê navberê de hevalno Slav li Selhedîn Demirtaş û hevalên wî Firî Demirtaş muheqeq dibe were berdan di van hemî meseleyan de Selhedîn Demirtaş sembol e heta ku nê berdan mala te ava Özdemir, Serhat Özdemir gelek spas dikim hevalno hûn jî bibin endam hûn jî çiqas dest sîwetê alîkarî bidin pêdiviya milletê me pêdiviya me jî bo heye niha dewleta Tirkiye süper ehmeq e dewlet jî ehmeq e aqlê dewletê jî tune rêvebirên dewleta Tirkiye jî wisa ne ya nabêjin ya em çawa dikarin Kurdan bixapînin wê bi dê hezaran însanên wan di hepsê dane temamî ji ber Kurd û Kurdistanê ez çawa dikarim ji wan re bibêjim çek û sîlah berdin werin ka ez pêşî van însanan ji zîndanê berdim ka ele Selhedîn Demirtaş berdim dünya xirab be jî binêre ji we re tiştek bêjim ez jî êdî pêncî salî me yani heta Selhedîn Demirtaş ji wê hepsê neyê berdan Kurdekî divê dünyayê de bawerî bi pêvajoyê nayîne yani vê derekî not dikin Selhedîn Demirtaş temsîla hemî keç û xortên me ê li zîndanan e Selhedîn Demirtaş temsîla hemî wan însanên me ne ku dixwazin li Tirkiye siyasetekî legal birêve bibin temsîla wan e çünkü siyaseta legal bi Selhedîn sembolîze bîye êdî hûn zanin Selhedîn di hepsê de be kesekî nikare ji me re bêje em vedigerin Tirkiyeyê nikarî Selhedîn di hepsê de be tu li Tirkiye siyasetê bikî serbestî tu bi Tirkiye re di nava hevkariyê de yî gerek tu Selhedîn Demirtaş bidî berdan adet wisa ye dewleta ku tê de Selhedîn Demirtaş di hepsê de be siyaset li te heram e tu hevkarî rast e ne rast ka bêjin rast e bêjin rast e hevalno ji kerema xwe re ne rast be bêjin ne rast e ya kîjan însanekî şervan ji serê çiyê silaha xwe datîne teres Tirkiye siyasetê dike ew cî ku lê siyasetê dike jî Selhedîn dat hepsê de ye yani aqil mantık digre yani ji ber vê beriya çêkirina qanûnan binêrin ji bo serbestiya Selhedîn Demirtaş qanûn manûn îcap nake na çünkü biryarekî Dadigeha Mafê Mirovanî Ewropayê heye dibêje ev însan bi armancên siyasî hatiye girtin muheqeq divê were berdan qanûn îcap nake biryar heye ayîm Türkiye li gorî qanûnên Tirkiye îro Türkiye mecbûr e
kanunun yani biryarın dadgah mafya Mirvan ya Avrupa binecek. Tamam. İyice bana faşistin, bana kırkerin, bana haysiyeti para hane girtine. Emanek lezedekin, bana ahlak para hane girtine. Helikoptereki Amerika'ya Apache li tenga ve hürmüze ket xware, raste ket xware. Valla ket xware. Taban. Bila bir ve xware çıpkim yani şerre. Ama Donald Trump derketiye dibêje 2 hefteyan de wê aştî pêk were. Êdeka em ê binêrin bila pêk were. Hevan da Numan Kurtulmuş çi qas dikare bêje teyîd û tespît gerek çêbibe beriya ku qanûn werin derxistin. Ê wê demê pêvajo xitimiye ji we re bêjim yani. Êdî Rezar Öcalan ji îmraliyê van rojan ji bo pêşî li xitimandinê ve bike biryarekî radîkal bide û meseleyekî dine. Ama Dewleta Tirkiye qanûn manûn dernaxe. Devlet Bahçeli çi dibêje? Wî jî ji exlaq paraxane girtiya. Wana zêde ne hejmara wan. Serokê giştiyê MHP Devlet Bahçeli hin hevalê me hene dibên Sayın Devlet Bahçeli. Edis. Çawa şîrin dibin ya. Wan cîranê me çawa li ber çavê me şîrin dibin ya. Wana qatilê me ne ya. Hakikaten ya. Em zû milletekî wisa ne em zû manipüle dibin. Pir zû. Acayip. Serokê giştiyê MHP Devlet Bahçeli di komcîna Partiya xwe de Akifî di derbarê pêvajoyê aşitiyê de da zanîn ku pêvajo li dijî hêzên hegemon xurtkirina çepera hundirî ne. Binêre mêrik rast dibêje. Ev pêvajo eleqayî bi Kurda tune ye. Li dijî hêzên hegemon ku dixwazin projeyekî li ser rojheta navîn çê bikin, ev weke tedbîr e. Yani çepera hundirîn xurt bikin. Ev pêvajo li dijî planên hêzên hegemon mecburiyeteke dîrokî ye ji ber vê jî wê heta dawiyê berdewam bike. Devlet Bahçeli di komcîna Partiya xwe de Akifî îro dibêje herem ji nû ve tê dîzayn kirin. Di nava van geşerdanan de carekî din derkete holê ka armanca pêvajoya Tirkiyeyê bê teror çi qas kirin ge. Ev pêvajo xurtkirina çepera hundirîn ya Tirkiyeyê ev pêvajo li dijî planên hêzên emperyalîst de pêvajo berdewam dike. Planên sabotajê yên li dijî pêvajoyê jî hene elbet divê em pêvajoyê biparêzin. Hesabên kesên xıyanetkar pûç bikin. Bi pêvajoyê em dixwazin aramiya welêt yeketiya welatiyan pêk bînin. Em mecbûrin çepera hundirîn xurt bikin. Ev pêvajo di aynî demê de ewlehiya netewiyê jî pêvajo wê heta dawiyê berdewam bike. Ewlehiya netewa Tirkiye ev pêvajo çepera hundirîn xurt dike. Alaqayî me tune mêrkana Tirkiye bê teror dixwazin. Kemal Kılıçdaroğlu pes kir îro li îstîfa nekiriye. Serokatiyê ji Özgür Özel nahêle. Acayip antipatik derket. Kemal Kılıçdaroğlu biryara betalkirina teqes weke serokê giştiyê CHP hatibû tayin kirin bi biryarê. Normal îro diviya bû şer çêbiye. Rojên sêşemiyê li meclisê axaftinên partiyan hene ya kuma partiyan. Özgür Özel dibêje axaftinê ez ê bikim. Kemal Kılıçdaroğlu dibêje axaftinê ez ê bikim. Navbera wan da nakokî derket. Dawiyê de Kılıçdaroğlu pes kir. Dev ji axaftina xwe berda. Civînê ji ew re hişt. Özgür Özel re. Serokê giştiyê CHP Özgür Özel ku bi biryara betalkirina teqez ji wezîfê hate girtin yani ji serokatiya partiyê doh ragihandibû ku wê di komcivîna partiya xwe de biaxife di aynî demê de Kemal Kılıçdaroğlu jî ku ew jî bi wê biryarê weke serokê giştiyê CHP hatibû tayin kirin ne hilbijartin biryar girtibû wê di komcivînê de komcivînekî duyem li dar bixe yani du civînên CHP çêdibûn li meclisê îro. Li ser vê yekê li ber deriyê meclisê alozî derket vê sedê sibê di navbera alîgirên Kemal Kılıçdaroğlu Özgür Özel de alozî derket. Dema ku alozî berdewam dikir Kemal Kılıçdaroğlu biryar da tevlî komcivînê nebe
saatên pêş de jî wê li navenda giştiya CHP daxuyaniyekê nivîskî bila bike. Lê Özgür Özel aniha li ber xwe dide ka em binêrin heta ku derê diçe. Evan niha rast e ew helîkoptera Amerîkayê li Hurmuzê ket lê Donald Trump tabii ev ne weke şer nabîne. Niha pêvajoya peymana bi Îranê re baş bi rêve diçe dibêje Donald Trump. Gelo piştî rageşiya di navbera İsraîl û Îranê de pêvajoya danûstandin diyaloga di navbera Amerîka Îranê de di kîjan astê de ye. Serokê Amerîkayê Donald Trump destîşan kir ku ew di pêvajoya peymana li gel Îranê de gelekî baş bi pêş ve diçin. Trump ji bo serkeftinê jî dem da. Basa 2 hefteyan kir. Dema ku me di nava 2 hefteyên pêşiya me de serkeftina xwe temamî ragihand, em ê wê demê bi rastî bibêjin em serketine. Rayedarên Îranê jî dibêjin ku danûstandin diyaloga wan bi Amerîkayê re berdewam e, wan jî teyîd kiriye. Trump diyar kir ku ew di mijarên li ser Îranê de di rewşekî gelekî baş de ne. Pêvajoya li ser peymanê jî aniha baş berdewam dike. Em tîmekî gelekî bihêzin dibêje Donald Trump, bi dîtina min em di vî şerê de bi ser dikevin. Dema ku me di nava 2 hefteyên pêşiya me de serkeftina xwe temamî ragihand, em ê bi rastî jî wê demê bi ser bikevin. Trump peyama wê yekê da di vê pêvajoyê re li Amerîkayê buhayê benzîn û mazotê wê bi lez dakeve. Aniha zextekî ciddî li ser Donald Trump heye ji ber buhabûna benzîn û mazotê. Ji ber vê yekê tim derdikeve beriya her tiştî behsa daketina buhay benzîn û mazotê dike. Donald Trump li ser alozîya ku yekşemiyê di navbera Îran û İsraîlê de zêde bibû li ser hesabê xwe ê Truth Socialê daxuyaniyekê dabû, bang li İsraîlê Îranê kiribû acîlen dem li dest şer rawestînin. Binêrin Amerîka êdî ketiye pozisyonekî aliyê sêyem. Bang li Îranê û İsraîlê dike aloziya xwe rawestînin. Tabii erê di vê navberê de İran wisa fikire. İran dibêje na. Amerîka her çend ji me bixwaze her çend ji İsraîlê re bibêje şerê xwe bide seknandin jî İsraîl tim bi erêkirina Amerîkayê êrişî me dike. Serokkomarê Îranê Mesûd Pizîşkiyan diyar kir ku tevê berdewamiya danûstandinan diyalogan jî aniha şer li herêmê heye. Parastin, diplomasî du stûnên hêza neteweyî ne. Me meydana şer, me masaya danûstandinê terk nekiriye. Berdevkê Wezareta Karê Derve ya Îranê İsmaîl Beqayî jî Amerîka sûcbar kir. Çawa bi operasyonên askerî yên nû yên li dijî Tehranê tewambar kir. Dibêje İsraîl bê hevkariya dewletên Yekbûyî Amerîkayê nikare tu çalakî bike, nikare gav bavêje. Ji ber vê yekê ev emelên İsraîlê, kiryarên İsraîlê li herêmê polîtîkayên Amerîkayê bixwane. Bila kes ranebe me nexapîne. Tiştekî wisa tune ye. Rast e. Gelek spas dikim. Ya na em li ser xeta netewî ne, em netewî difikirin. Hakikaten binêrin em însanên nekîndarin. Eger Devlet Bahçeli, Tayyip Erdoğan poşmaniya xwe beyan bikin, tiştî ku anîne serê Kurdan jê poşman bin, em wan efû dikin. Em weke şexis na, em weke millet em fehm dikin yani. Mesela Selahaddin Demirtaş da ez wisa difikirim acayip azap dikişînim. Yani vicdanî azap. Me ew xortê xwe hilbijart, me weke serok hilbijart, me avet hepsê û paşê em xwedî lê derneketin. Vaya me değişine. Vaya me pir değişine. Yani bi vî şeklî nabe. Birî Demirtaş mecburiye. Çünkü suçê Selahaddin Demirtaş tune. Gunê wî tune ye. Suçê wî tune ye. Ev insan billa sebep hepsê de ye. Ev insan û hemû insanên weke wî Selahaddin Demirtaş
betena serê xwe ne sembola hemû hevalê xwe ê bêsûç e. Hûn ê bibêjin ma nava Kurdan da însanê sûcdar hene. Hene hemî Kurd ne bêguneh in. Lê cîwan ne hepsê dewleta Tirkiye. Edaleta Kurdan hebiya, hepsê Kurdan hebiya, ew Kurdên ku xirabî kirine, heqeten xirabî li millet kirine, gendelî kirine, dizî kirine, fitne fesadî kirine, zirar dane civakê, bila hepsê Kurda dabana. Bila edaleta Kurdan biryara wan bidaye. Ez di wê qenaatê de me. Bi tu şiklekî mehkemeyên dewleta Tirkiye bila Kurdan mehkeme neke. Lê ez bawer nakim. Ez bawer nakim ku Kurd werin qebûlkirin, hebûna Kurdan were qebûlkirin ji aliyê dewleta Tirkiye ve. Na. Hevan hûn her hebe mala we ava gelek spas dikim Serhat Özdemir. Hevalê din jî êdî ku dibin abone ji nas û dostê xwe re bibêjin hêjmara abonetiyê bila zêde be. Ez xatir ji we bixwazim êvarê ez ê hewl bidim saet 19 de bername çê bikim. Ji ber ku nehê şevê pir dereng e ya. Li Bakurê Kurdistanê, li Rojava, li deverên cuda ê Kurdistanê însan heqeten dereng e ji bo wan ya. Radikevin yani sibê terin kar. Hêjmara temaşevanê me ê Rojavayê Kurdistanê ecayîb zêde bûne. Mala we ava hevanno. Başûrê Kurdistanê piştî Rojava tê. Mala we ava. Spasdarim ji we re. Ez bawer dikim Akriyê, Duhokê, Hewlêrê, Silêmaniyê gelek însan me temaşe dikin. Yani ew statîstîkên YouTube'ê de nîşan dide ez acayîb kêfxweş dibim. Xatirê we silav rêz hevanno.